Şêx dibêjît hukmê wan kesa çi ye evên piştî duakirinê ser û çavê xwe divemalin, per dixînin. Piştî nivîja jî şêx gelek cara we dikin vêca hukmê wan çi ye? Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem emr emr pindê nekiriye. Mirov dest xwe wecihê xwe bide piştî duayê eve nehatiye. Vêca madem nehatiye vit mirov xwe neke. Rast e. Her wesa piştî nivêjê jî şêx gelek cara wextê nivêjê xilas yanî ser ser û çavê xwe diperxînin hindek kes. Eve jî nehatiye. Rast e. Nivêj wextê nivêj xilas bû. Wextê nivêj xilas bû Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem sê car got estağfirullah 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 Allahumma ente selam ve minke selam ve tebarekte ya zel celali vel ikram Pêxemberî destê xwe wecihê xwe nedaye. Rast, barakallahu fîk. Şêx dibêjît hindek kesek hey diçine nîk qebra û tewessulê bi miriya dikin û dibêjin li vêrê dua baştir qebîl bît ji ber keramet û başiya meselen vî mirî ka vêca şêxeke ka çiye ka tişta dirist e. Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellemî gotî Eddua huwel îbade, dua îbadet e. Îbadet bêt bi Xwedê bi tenê bît û ne li ser qebra û ne li çu erda çu qudsiyet nîne bo çu ciha ku mirov dua li erdekî bike xaseten li ser qebra ev ê tosa muhtac in zîka tewbe ken û eve heke tewbe neken yê di xeterê de dê berev şirkî ve çin. Barakallahu fîk. Şêx dibêjit erê çawa bi çîkê dixwe yanî fêrî hindê bikeyin ku ku dua tiştekî girîng û muhîm e. Yanî çawa fêrî hindê bikeyin? Bi rengê nerm çunku teamula li gel bi çîka vêt mirov yê nerm bîte li gel mirov fêrke tewêrê ku dua ji Xwedê bikin fêrke tewêrê ku bizanit bi çîk bizanit Xwedê Teala yê mirovî dibînî xweş tiştî heye Xwedê Teala tiştî bo mirovî ket Ve bênfirehî pêk bêt. Bêt mirov hej biçûkatî nîşan bider û ev tişta li dev biçûkî bê negotin. Rast e. Barakallahu fîk. Şêx bêjît erê duakirin qederê diguhurît? Heke mirovî dua ji Xwedê kir û Xwedê qebîl kir, ev hej wê qederê ew Xwedê nivîsît lewhul mehfûzê de. Çunku ewa di lewhul mehfûzê de ew ew ewa nayê te guherîn. Bes piştî hingê wanî nivîsî heke filan tişt kir di holê te. Ji heke mirovî kir û dua mirovî qebîl bû hate bicihînan ev e ew nexweşiya ya mirovî heye hate guherîn an ew xweşiya mirovî digihişte mirovî ev e hingê her ew dua ye bes ya di lewhul mehfûzê de hatiye nivîsîn Cara ewil û banê tişt piştîngê tişt Lewhul Mehfûzî dihatî neqilkirin bo meleketa. Ewa Lewhul Mehfûzî nehate guherîn çunku Xwedê dibêje tu îndehu ummul kitab yanî maka hemî kitaba hemî tişta yanî Xwedê Teala Lewhul Mehfûzî da ya nivîsiye li wê rê ew nahate guherîn bes ew ji Lewhul Mehfûzî hêve şûlê meleketa da têne guherîn. Rast e Şêx Barakallahu fîk. Şêx bêjît erê çi delîl belgeyek me heye ku melayket duaya bo mirovê misilman dikin? Belê wan xwe hemeletul arş الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. تعالى بجيت ملكات خو حملة العرش كوش هي ملكات قدرترن استغفارا بو بسلمان تكشن استغفارا بو تكشن أو توكو خدنا خد تعالى دعاء بوتكن بجني وقهم عذاب الجحيم يا ربي تو شاگر جهنم پاريزه وما قلتي اف دعاء ديتر يا اختمر الدعاء كي بو يكيد كات ملائكة چد بجت ولك بمثل كامل چد دعاء بو يكيد كات ملائكة جي وي دعاء بو مروفيت كان وشو ملائكة باني ملائكة أمر خدي تعالى بجهتنا وأكد دعاء ما قبيلة مش بس سببك يت ملائكة دي قبيل بن. rast e Şêx Barakallahu fîk. Şêx bêjît hindek dibêjin ev çend sal em ê dua dikin û duayê me qebîl nabin. Vêca em ê bêumîd bî ku meselen ji qebîlbûna duaya. Vêca şîreta şêxî bo vî kesî çi ye? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gotî dua şewa dê qebîl bît hindî lezê neket. Hema gotî çawa lezê diket got her dibêj min dua kirin min dua kirin û qebîl nebûn. Vêca dê sirt bî dê dua hêlî. Dua Xwedê dê qebîl ket wextê Xwedê dibêt. An dê tiştekî wê çêtir de te mirovî ew mirov ji Xwedê dixwazî. An dê tiştekî xirabtir ji wê ewa mirov xwe jê diparêzît, dê Xwedê Teala ji mirovî dûrê xît. Bes Xwedê dê hingê qebîl ket, wextê Xwedê viya mirov zand mirov ebdê Xwedê ye, em milkê Xwedê ne, Xwedê dê wê ket, ewa Xwedê divêt. Wê mirovî îman pê hebît. Ema mirov dest jê berdet, ema şeytanî çawa divêt? Şeytanî jî wisa divêt mirov dest jê berdet. Ev mirov xwe bihêvî neket, heta tengaviyê de. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem gotiye ke kî musîbetek bo çêbû, gotî înna lîllahî we înna îleyhî racîûn. Ya Rabbî em ê di Xwedê ne, di zivirê nefnik Xwedê, Allahumma ecurnî fî musîbetî we exlîf lî xeyran minha. Ya Rabbî tu ecrê min de min di musîbeta min de û tu bo min tiştekî bedel vekey. Pêxemberî gotî îlla Xwedê Teala dê ecrê wî detê tu musîbetî de û dê tiştekê çêtir detê ji wê ewa weko ji kîsê wî çûyî. Yanî bihêvîbîn, bihêvîbîn çi şikla çênabît, Çunku mirov ebdê Xwedê ye, milkê Xwedê ye, Xwedê dê wê ket, ewa Xwedê divêt û ewa Xwedê divêt ew bi tenê ya dirist e. Pêxember çend ketî ne tanga vî de? Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem 13 salan li Mekkeyê bû, muhareba wî hatiye kirin. Duayê dikirî û heta Xwedê Teala duayê wî qebîl kirîn. Eyûb aleyhi selam 18 sal û du heyvayên sax bû. Dua ji Xwedê kirin, Xwedê Teala şîfa ew da bes kengî da? Piştî 18 sal û du heyva. Bica vê mirov hoza bere xwe bide ku em ebdê Xwedê ne dê hêviyê ji Xwedê keyn. Bes Xwedê dê wê ket ew Xwedê divêt û ewa Xwedê divêt ewa dirist e. Rast e Şêx. Barakallahu fîk. Biburin gelê xwişk û bira Xwedê pisyar gele gelekê tatî vêca hindek xwişk û bira zêdeyî heta du sê pisyar jê tifre kirî. Vêca gerdena me aza ken çunkî gelek pisyarê tatî em êk pisyar herîkî zêdetir nahergirîn. Şêx hindeka Xwedê xêra nivîsî hindeka sê çar pisyarê tifre kirî. Bila pisyarê di cihê xwe de bin bila wextê me min te hindê vebişît. Xwedê te parêzî ya Rabbî. İnşallah nî beşên dexînîn. Şêx bêjît hukmê bilindkirina desta di nav duayê de çi ye? Dirist e mirov hinde ca dest xwe bilind ke dirist e ya hey. Xaseten ke mirov dua ya baranê bike tê dest xwe bilind ket ew pêxemberî we kirî sallallahu aleyhi ve sellem. Bes mirov hinde ca dest xwe bilind ket ya hey. Bes destê xwe tu cihê xwe nade. Bele. Barakallahu fîk. Şêx bêjît roja xutbê de wextekê ku dua tê de qebîl bin erê hedîsek tiştekê ye ku yanî meselan bêj dema kîş wexte yan yanî nêzîk jî bî ku bidanît. Ya racih ev ye ku ew wext kefte dumahiya rojê. Dumahiya rojê dua hingî qebîl bikin ew saete ew ew ku Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gotî û delîl pitir yê li ser vê re heye ku dumahiya rojê ye. Yanî berî bangê mexrema ne şêx? Ha belê. Belê. Barakallahu Berî roj xilas bû. Belê. Şêx dibêjît sebebê kêmbûn û zêdebûna îmanê û baweriyê çi ne? Îman kurtî guneha zeîf bît, xêra qewî bît. Û kêşan û pîvanê mirovî wê mirovî li xweşiyar bît, başiya biket xweşxirabiya bide te paş. Û însanê zeîf e yanî bêjit ez melaîket im ez wekî Cibraîlî me ne. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjit kullu ibni Ademe xeta însan hemî gunehkar in we xeyrul xetaîne tewabûn. Gunehkarê ji hemiya çêtir ew e ew yê ku li xwe zivirî tobe diket. Mirovî başiye kir îmana mirovî dê qewîtir lê xirabî kir dê zeîf bît. Bes ne ku dê pêçît. Pê naçît. Bes kurtî xêr û guneha kêm û zêde bît îman. Kêm bît gunehê û zêde bît xêra. Rast e Şêx Barakallahu fîk. Şêx dibêjît erê çi rêk heye ku mirov wan xwe biket û bi tenê xema mirovî razîkirina Xwedê Teala bît ne ku razîkirina xelkî bît. Hemî tişt evît îbadet vît razîkirina Xwedê Teala bi tinkê bît. Kes teref nebît tê de. Bes heke mirovê ew kir ewa Xwedê Teala viyay û Xwedê mirov be xelkê şirîn ket Xwedê tişêt. Xelk razî bît ew jî ew jî nîmeteke Xwedê Teala te te mirovî. Bes gayetê mirovî ne ew e xelk razî bît çunku heke mirovî xelkê razî ket ev e riya e û riya emelê mirovî pîç diket. Û ne mane ve ew e mirovî enîgirî bît mirovî yê yê dest nexweş bît gel hemiya ne. Bes wextê qediyek îbadet bît bît îxlas tê de hebît bo Xwedê tenê bît û çav li pêxemberî biket sallallahu aleyhi ve sellem mutabaa ka pêxemberî çawa kiriye îbadet wisa bê tekirin. Û heke Xwedê mirov şirîn kir bel ber da wî Xwedê gelek bi sanahî heta pêxember bêjît sallallahu aleyhi ve sellem heke Xwedê Teala ebdek biya. Dê gazî Cibraîlê ket ya Cibrîl min filan ebdê xwe divêt feehibbehu bila te jî bivêt. Cibraîlê dê ew ebd jî bivêt. Piştîngê dê te gazî kire li esmana Xwedê Teala filan ebdê xwe divêt bila hewe jî bivêt. Meleket li esmana dê heş wî ebdî ken û paşî viyana wî dikevte dilê mirovê çakir erdî. Her wisa neviyan jî yekê Xwedê Teala ebdek neviya Gazî ket Cibraîl min filan ebdê xwe nevêt te jî bila nevêt Cibraîlî nevêt. Dê te gazî kir li esmana Xwedê filan ebdê xwe nevêt hewa jî bila nevêt wa jî nevêt. Û neviyana wî ebdî dikevte dilê ebdê baş li dinyayê. Ma ez raxwe bigerim çend ebd hene berî me çû bezî hezar sala û pitir jî me Lifeke mirovekê camêre wextê navê wî têt min bişt Xwedê efî kir Rahimahullah. Ma mirov çi eleqe li gel e? Bidawî kir ber mirov şinî kiriye ku mirov dua bike Xwedê Teala eve ya kirî. Rast e Şêx Barakallahu fîk. Şêx dibêjît hêlana hindek îbadeta ji ber tirsa riya ye. Yanî em tirsên riya bo me çêbît ka erê eve yanî fiilan tiştekî baş em dikin yan rexê şeytan ye wekû dibêjin. Eve şerhê şeytanî aha eve jî riya. Wext mirov gelek çi dînît eve jî hetkefte bin wê riyayê de ewa îslamê nehiya me jê kirî. Mirov dê di emelî ket û dê muhawlê ket îxlasê def xwe peyda ket. Hindekê masî jî hebin mirov dê daxwaza jêbirina gunaha ji Xwedê ket û eve li Xwedê gelek bi senehiye bes hêlana îbadetê pê ji tirsa riyayê eve gelek xeletêka mezin e eve rêka şeytan ye şeytan wele mirovî diket çunku şeytan nabîşe îbadetî neke heke weke di mirov xwe hesiyet bes şeytan lofêt şeytanî gelek in vêt mirovî li xwe şiyar bît şeytanî tarîxeka reş heye gel me ji Ademî û Hewayê heta vê gavê Îcar di ber xwe de dê kanê herêkê kîş rêkê dê çê tuyî te hesînît dê bi wê rêkê tê. Rast e Şêx Xwedê te parêzî. Şêx dibêjît erê efwan Şêx ez belê. Dibêjît eger êk şiyan da nebît vêca çi nexweş bî çi yanî şiyanê hec û umra nebît biket erê durist e êk pêş xwe ve biket. Na madem yê saxlem e kes pêş ve naket. Pê çê bo dê çît pê çî nebû naçît. Û ne hemî îbadet ew niyet mirov pişê biket. Hemî îbadet ne ew in û Xwedê Teala gelek bi rehme gelek new'êt îbadetî yê bi me diyar kirîn da heke mirov neşe tiştekî biket dê tişê tiştekî dî ket. Hemû xul ji bilî hec û umre hema dê bînî êke hey gelekê pê çêbûye yê xêrker e. Bes gelek ilmî naxwînît. Êke hey yê destxaliyê bi xwe ve mehtele neşit xêra biket bes tişit gelek Quranê bixwînît, tişit gelek dersanê çi xelkî bide, tişit gelek dersa bixwînît. Êke hey eve jî pê çi nabin? Tişit hemîn vê jî bi cemaet bin û bi mizgeftê ve yê girêdaye. Kanê mirovî çi pê çi dibît ha mirov di wê mikellef e, mirov di wê ket. Şêx pa eger yê yê nexweş bît yanî nesaxiyek lê bît ku neçit biçît lê got bi durist e pêşa bête kirin. Belê heke neşit qabiliyet nebît serê de rawestît xerê de rawestît hec pêş ve bête kirin umre pê pêş ve bête kirin durist e. Belê barakallahu fîk. Şêx dibêjît hindek afretêt hey zor kêmtir xem in di girtina deynê xwe di Remezanê de heta hinde cara welê tê di Remezan ser de tê. Vêca ka hukmê va dê çawa bît her dê roja xwe girin û nesîheta şêxî bi wa kesa. Nesîheta min ev e ku mirov tiştê nevehênît. Êk ştekê di şeytanî ev ye pişte mirovî paşî, xwe ne hewar e. Heke şeytan pişte jinkê rojê di xwe negire, jinik misilman e dê bi xwe hesiyet. Bes piştê xwe ne hewar e, paşî bi dilê xwe. Dilê xwe bi dilê xwe ev heyve çû heyva dî çû heyva dî çû heta geştiye Remezanê. Ev e hingê her ser wê wacib e ku dê rojê xwe girî teve çunku ev e ferz e li ser. Bes mirov çunku hema em hemî. Heke wextê başiyekê hat mirov ji wê başiyê nehêlît. Çunku heke mirov hêla çi bît hinde tiştê dî diên bica mirov neşit wê başiyê bike. Mirov li xwe şiyar bît şereza bît ku ev e çekeke ji çekê şeytanî. Belê Şêx Barakallahu fîk. Şêx bêjît eger mirov yê bi rojî bît û bêhna cigara bête mirovî erê roja mirovî dikevît? Roja mirovî nakevît. Belê. Ku ne xwarine ne bixwarine. Rast e Barakallahu fîk. Şêx bêjît min gelek cara ser babetekê sîn diya xwarî. Mesela bo nimûne min ê gotî bi Xwedê filan kesî ez aza nakem. Û careke dî her yê gotî bi Xwedê ez filan kesî aza nakem. Piştîngê ez peşîman bûm û min aza kir. Vêca heta ku ez keferata vê sîndê didem. Ê kefaret tenê ser min e an çunkî gelek cara min sînda xwarî gelek kefaret ser min e. Ev xwe vêt kefaretî bidet û hêvî ji Xwedê dikin ew kefaretekî heke bidet herek her şindeka wî tekîd e bûya dîtir ne tiştekî niye kirî. Ema kefaretekî bidet û kefaretê sûndê jî ewir roja dest pê naket. Di zadî de te deh feqîra an cilika dikete ber û heke eve pê çênebû şinîka dê sê roja projê bît. Dê kefaretekî det. Bel. Barakallahu fîk. Şêx bêjît erê dirust e piştî tehiyatê mirov bi xwe daxwaza zewceka salih biket û her wasa navê şexsî jî bêjît yanî. Malê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem behsê tehiyatê dike domahiyê weliyetexeyyer min el meseleti ma şae. Bila wa dua bi xwe biket ew duayê tu wî divê. Mena wî heqê wî hey. Û hema hindek wextê ev dua he wextê Quranê de hey ew Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem mişe got Rabbena atina fid dunya hasenete ve fil axireti hasene ve qina azaben nar. Rabbena atina fid dunya haseneten ya Rabbi ez te dixwazim dunyayê tu qenciyekê li min bikey. Ha qencî ew jinkeya baş ya camêr û bi nîsbet jinkê ew mêreyê baş. Mena wî dirist e wî duayê bi xwe biket. Belê, barakallahu fîk. Şêx ev sêre piçekî ya dirêj e înşallah ez bo te bixînim. Bêjît kesek nivêja naket û Quranê naxînît. Demê tête şîretkirin dibêjît Xwedê ez hîdayet nedame lewma ez van îbadeta nakem. Û evê ayetê dikete belge yanî dibêjite me xetamallahu ala qulubihim û ala sem'ihim û heta dîmakê û dibêjît madem Xwedê xitma li ser dilê hindeka det û hîdayetê nadetê pa guneha min çi ye? Vêca bersiva şêxî bo vî kesî. Wallahî nesihet hema hema dê bêne xwe lê fireh key. Eger ser vê biçî dê çîte cehenemê û esûlê yo dirist e. Şêx ma. Hevrikiya Xwedê bêr neke. Çawa Xwedê we gotiye, Xwedê gotî fed'uhu muxlisîne lehu dîne hîn îbadet Tê bi Xwedê bikin û hewa îxlas hebît. Xwedê ev tinke negotiye. Wextê xwe Xwedê Teala ev e gotî, ev e tinke negotiye. Ev xwe cire, cire hew hindek dikin, hindek tên cedel dikin bo cedelê. Ne bo zanîna çi new'ê heqiyê. Ema şêx xîret nakin ez bêjim îbadeta bikin vêca van heceta tîne. Hîle Xwedê nayê nekin. Xwedê zan ka mirov rast e gel Xwedê an ne. Belkî neket bila neket. Heta mesela îman û kufrê. Xwedê Teala dibêjit femen şa'a felyu'min ve men şa'a felyekfur. Yê hez ke îmanê bînît bila bînît. Yê hez ke kufrê biket bila kufrê biket. Xuda ne îmanê dê çite beheştê yê kufrê dê çite cehenemê û Xwedê we'dê dayî dê beheştê cehenemê her du ka tijî ket. Bes mirov wekî şeytanê hevriya Xwedê biket, Xwedê Teala ji mirovî qebîl naket û dilê tarî ye. Dilê tarî ye îhtîmal gelek mirovî teyên şêst heftê sal li dibora canekê carekê wekî pêxemberî negotiye ya muqellîbel qulûbî sebbît qelbî ala dînîk. Ya ew tu dila digorî dilê min min ku ke ser dînê xwe. Carekê we negotiye. Ew we nebijît nevêt Xwedê jî wî keremê li gel naket. Rast e Şêx Barekallahu fîk. Şêx bêjît eger bi kurtî te bo me got ba Şêx ew tişt bine rêgir bo qebîlnebûna duaya û baştirîn îbadet jî kî şikin ku duayê mirovî tê de qebîl bin. Dua qebîl nebin sebebê esasî ev e gunehkariya mirov ye. Wekî xwarina heramî, wekî pêxemberî gotî sallallahu aleyhi ve sellem. Evê evê heramî dixwat yê pê hatiye firşikirin, yê pê hatiye xwedankirin. Pêxember bêjît sallallahu aleyhi ve sellem fe enna yustecabu lehu. Ma çawa duayê tu qebîl bin? Qebîl nabin. Dilê wî tarî bûy, xwarinê heram. Eve hingê dua wî nayê qebîl kirin. Suala dî çi bû? Şêx dibêjit û ew îbadetê ku dibine sebeb dua û mirovî qebîl bît. Îxlas e. Îbadet mirovî hebît. Îxlas tê de hebît xaseten di nivêjê de nivêjê li wext biket. Du maya şevê Pêxemberê sallallahu aleyhi ve sellem gotî yekî pirsar jê kir ey duayê esma. Kanî dua bi kîj dua pitir tê teqebîlkirin gotî du maya şevê ji nîv şevê wê ve. Dua mabîna bangî qametê. Dua tengaviyê de wekî Xwedê dibêjit Emme yucîbul mutterre îzâ de'âhu ve yekşifu sû. Mirov heke kete tengaviyê de manê mirov şiûrê pê diket ji bilî Xwedê ma kê Xwedanê mirovî ye. Bê mirov dua ji Xwedê biket tengaviyê de. Belê Şêx, barakallahu fîk. Şêx dibêjit erê durist e mirov berdewam bêjite kesekî dua bo mirovî bike. Yan demê dibînî dibêjite me ji duayê xwe bêbehr neke. Taybetî wextê diçine hec û umra de dibêjine me ji duayê xwe bêbehr neke. Erê ev tiştekî durist e? Guneh nîne bes mirov xwe hema mabeyna xwe Xwedê dua nebe birî. Hema dua bo wî jî biket ew çû hecê û dua bi xwe jî biket. Heke ew we bêjite guneh nîne. Belê, barakallahu fîk. Şêx dibêjit Bes me mirov xwe neyête pêda heye mirov xwe neyête pêda kesê ve. Belê. Mirov xwe bi xwe tiştekî biket. Belê. Bêjit weselullah min fadlih hên duaş Xwedê bikin Xwedê jî kerema xwe bide te hebe. Dergeh mabeyna mirovî û Xwedê vekiriye. Ji şirîka mirov hîviyaş êkî biket ka tê te bîrî nayê te bîrî ne hema tu bija Xwedê. Belê Şêx barakallahu fîk. Şêx dibêjît me lewhek ya hey û me ya helowîstiya bi xurfekê ve û ayet kursî ya li ser. Erê ma bo me gunehek tê de heye? Ev tişte tiştekê şer'î ye dirust e? Ne guneh tê de nîne bes ne li muqabilê qîblê bît ku senivêjê çavî vê bikevît min jî bibît. Ke gunehê guneh nîne. Ne ku xêr e bes guneh jî nîne. Belê. Ma tu kursî ser bît an ayet ser bît. Mühim tiştekî guneh nebît ser lewhekê ne guneh e. Barakallahu fîk. Şêx dibêjit erê durist e mirov dua li êkî biket bêjte ka çi digel min kiriye û ew tişta bête di rêka wî jî de mesela. Dua mezlûmî ew mezlûm lê hatiye kirin gelek xeter e dua wî qebîl bît û Teala di heqê wî de dibêje wa îzzetî la ensurenneke wela ba'de hîn ez mezlûmahiya xwe bikim me ez dê dua te qebîl kem welew piştî demekî bî. Yanî mirovî heqê hey yê zulm lê hate kirin nifrînê li zalimî biket. Bes heke lê neket û duayê hîdayetê bû biket wekî pêxembera dua kirîn yê hîdayetê heme bi xêrtir e. Bes heke nifrîna lê biket heqê wî hey û dê qebîl bin. Dê qebîl bin dua mirovê zulm lê hate kirin dua biket dê qebîl bin. Wekî pêxemberî gotî wey kane faciren Wele wî xirab jî bît bes madem zulm lê hatiye kirin dua wî dê qebîl bît. Belê, barakallahu fîk. Şêx dibêjit erê duakirina vê govê gelek berbelav e wextê nivêj xilas bît bi ca çi piştî nivêjê bît çi piştî zikrê piştî nivêjê bît dest tavêne duaya. Erê eve karekî durist e ne bîd'e ye? Eslan têda dua piştî nivêjê nînin. Ew nebît ew ew e ku pêxemberî kirî ku nişa Muadê kurê Cebelî da gotî Her nimêjeke ferz te kir, piştî vê jî bije Allahümme e'innî ala zikrike we şukrike we husni îbadetik. Heta vê jî hinde ulema dibêjin qesbê dumahiya tehiyatê ye, ne dumahiya nimêjê ye. Bes çi duayet warid nînin piştî nimêjê mirov biket. Bes heke mirovê nimêj kir û û yî betala bi xwe dua biket nexwestin mizgeftê, bes mirov girê nadet mizgeftê ve hingê dest e. Bes mirov nivêjê ve girê det Tiştê warid nebît gel nivêjê wêt mirov bi nivêjê ve negirêdet çunku Pêxemberê sallallahu aleyhi ve sellemê gotî, Men ehdese fî emrîna hâzâ mâ leyse minhu fehuve reddun Her kesekê tiştekê peyda ket dînê me de ne ji dînê me bît jê nayê qebîlkirin. Her wisa Pêxemberê gotî, Men emile emelen leyse aleyhi emruna fehuve reddun Her kesekê emelekî biket dînî de ne ji dînî bît Pêxemberê gotî fehuve reddun jê nayê qebîlkirin. Vêca mirov dua Piştî nivêjê negirê det nivêjê ve çunku pêxemberî we nekiriye. Rast e Şêx Barekallahu fîk. Şêx dibêjit erê boçî duakirina duakirina di nivêjê de bi kurdî durist nîne. Yanî em newekî dî pisyarê bikin Şêx eyrê durist e mirov kurdî nivêjê de kurdî dua biket. Eger mirov nezanît erebî ew dua pêxemberî kirin sallallahu aleyhi ve sellem hinde ulemayê dirist kirî û mirov luxetê xwe jî biket. Bel, barakallahu fîk. Şêx bêjît erê durist e mirov bêjît wextê dua diket mirov bêjît ya Rabî bo xatira çaka yan duayên çakên bo yan duayên çaka tu duayên me qebîl bikey. Ey tewessulê Ne ev hemîn ev hemîn ev tewessulê xelet e. Xwedê Teala dibêjît Welillahil esmaul husna fed'uhu biha navê taze navê Xwedê ne hîn Xwedê Bije ya Allah, ya Rehman, ya Rehîm, ya Qudus, ya Rezzaq. Navê xwe Teala bije û çi navê dîtir neyêne gel. Naçivît. Belê Şêx Barakallahu fîk. Şêx bêjît cilûbergê min elhamdulillah hemiyê şer'î ye. Yanî serî heta binî xirê dawpûşiye wekû dibêjin. Bes tune ez nîqabê nakem. Erê ez gunehkar dibim? Niqab nekemiya ne wacib e. Pêçe ne wacib e nekemiya. Ew ê dibêjin ne wacib e jî ew dibêjin sunneteka muekked e. Bes nabêjin wacib e. Yê tenê ji ulema ulema qedî wekî Taberî wekî xeyrî wî yê gotî pêçe ne wacib e. Bes heke fîtne gelek mişebin hindê jinik xwe sitare ket bo xwedî xwe rapêça wî ya dirist bînin bo dîn û dinyayê tu wê çêtirin. Bes heke pêçî îstîmal neket li gelek ulema ne wacib e. Belê Şêx, barakallahu fîk. Şêx dibêjît ez di van roja çime umrê înşallah û dibêjît keçek ya gotiye min li wê rê bo min serekî bide û dua bo min bike min arîşe kay da li ser min rabît elesas. Got ez di serî li vê rê dem erê eve ya dirust e û dê çawa navî leyînîn. Ew xwe wextên êk nezrekî bike Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellemê gotî nezir neken. Got nezir çi ye mirov tiştekî li ser xwe dikete mal Xwedê li ser mirovî ferz nekiriye. Pêxemberî ev li ser me sivik kirî gotî we neken. Bes heke mirovî nezre kir, nezre kir ser min nezir bît ez filan tiştî bikem. An ser min nezir bît heke filan kes sax bû, filan kes nacih bû, filan kes filan tişt çêbû ez filan tiştî bikem. Hingê heke ew tişt çêbû vêt we biket çunku wî li ser xwe kiriye mal. Bes nezir madem îbadet e kes pêş kesê ve naket. Mirov dê bi xwe bijît û dê bi xwe ket. Bes heke mirovî got û êk bo wî tenfîz ket ew hingê dirist e êk pê rabit mesela xwe heta zekata ferz mirov bide tef êkî piştê ev zekata min e bide feqîr an hot wisa an mesela qurban e bişte êkî bo min ser jê ke ew tewzî ke ev wekalete heyî bes îbadetî da û nezir jî ji îbadetiye vê her kesek ew xwe bêjît ew pê rabît. Belê Şêx Barakallahu fîk. Şêx her ev xişyet bêjît bêjît hindek rojiyên Remezanê li ser min in. Vêca bêjît heke ez wana li umrê bigirim wextê çime umrê wana li wêrê bigirim erê xêrayê pitir e ferqiyek heye? Ne pitir nîne eslan rojê seferê de heke ev zehmet bît ser mirovî mirov nagirît. Xwe rojê ferz. Remezanê heke seferê de mirov kete tanga vê de heqê mirovî heye mirov bixwit. Vêca ew şirîka barê xwe giran ket. Xwedê Teala hez wê naket mirov barê xwe giran ket. Xwedê dibêjît yuridullahu bikumul yusra wela yuridu bikumul usra. Xwedê tişt Xwedê divê tişo li ser hewe bi sanahî bixît û nevê ser hewe bi zehmet bixît. Vê mirov barê xwe wisa biket Pêxemberê sallallahu aleyhi ve sellem heke du tişt heban êk ji êkê bi zehmettir ba Pêxemberî wekî Ayşa dibêjît ew bi sanahîtir ew dikir. Mirov barê xwe giran neket û roja seferê de ne bi sanahî ye. Belê Şêx Barakallahu fîk. Şêx bêjît eger nivêjit ferz evê di ku mirovî nekir bin vêca çi bi qes bît yan çi en qes bît yan jî hema bê qes bît hekû dibêjin mirov dê çi ket çi dikete ve eger belê çawa vêca gotî çi tov. Nivêja miroveke ço malê mirov pê mukellef e mirov ew nivêj wî wextî da kiriba û wextê wê bît. Bes heke ço bi sebebekî Meselen yê nivîstiye hişyar nebû, ego hişyar bû dê wê nivîs diket. Bîrê nîne hate bîrê şinîka dîket. Eve dê wan nivîsa ket. Bes heke êke meselen nenivîşker e fetreka dirêj xwe ew xwe nizan dixwe nivîş dû çend in. Ev hingê li gela ulema ew e hema dê tobe ket. Eke tobe wî ya rast bît dê xwe mişe suneta jî ket da Xwedê Teala Bo dante cihê nivêjitiyê dixwest û ew kêmasiyê dihên bo serober ket. Şêx yanî ev gelek nivêjê diwana çûy. Enî tu dibêjî gelek sinet o ken mane? E çi ku ev xwe pisyarê jê bike çend nivêjê te çûy ne dibêje nuza. Rast. Yani nuzanî çawa dît wa dî çi niyetî nît. Yani niyeta nivêjê ferz e. Nuzanî. Belê. Dergeh tobê vekiriye Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêje teke kêmasek nivêjit mirovî da hebin roja qiyametê Xwedê Teala û Xwedê çitir dizanî. Dibêjite meleketa berê xwe bide nika evdê min çi sunet hene an ne. Heke sunet hebe dibêjite bi sunetê wî wa kêmasiyê di ferza bo temam ken. Mana wê faydê mirovî dide ev sunetê mirov diket. Êke şinika pîda heta çi dibî 23 salan nivêj nekirîne. Ma dê ew dê ne ew dizanî çend nivêj hene û dê çawa nivêj 23 salan ketebe. Ne şit biket. Ne mumkün. Rast. Dergeh tobê vekir ew dê tobe ket. Rast e Şêx Xwedê te parêzî. Şêx bêjît erê hecêkirin heram e yan jî çi şêwaz helal e bi dua yan durist e exîrê wisa gotî. Kiş hecî kirin. Bê hecîkirina navbeyna kur û keça de Şêx bêjî kanê heram e û çi şêwaz dirist e? Çawa mirov hecîkirinê diket? Mirov heke vê têkî bixwazî diçî dixwazî. Diçî dixwazî. Ema newekî hecîkirinê pêlî tu mabêna we de û dewamê diket eve eve ne exlaqê misilmanan e. Ka dê xwazî naxwazî dê şûpî ket şûpî nake dê şîtînî neşîtbînî nexwesme ku mirov tune bigehne yek. Pêxember dibêje sallallahu aleyhi ve sellem çu car ji nomerek nagehne yek illa şeytan yê siyê ye. No çi bî. Û evê ev mewqifê tosa heye ya hemiya kêmtir teheqî wî de tête gotin gelek îmana wî ya zeîf e. Çunku vê tehecikirina Xwedî û hecikirina pêxemberî ser hemî hecikirina bikevîn. Rast e Şêx. Barakallahu fîk. Şêx dibêjît heke mirovî demê xefletê de berê Rabbil Alemîn hîdayeta mirovî dabît. Bêjît haşa behsê namîsa kiçekê kirbît û nizanî nuke ew kiç kî ve ye û navê wê çi ye mirov çi biket? Bêjît ew kiç hizira min naçite der. Ew kiç çawa? Belê Şêx. Ew çawa? Bêjît berî Xwedê Teala hîdayeta wî bidet wextê di xefletê de. Ka vêca bêbextî ka çawa ye haşa behsê namîsa kiçekî ya kirî û nuke nizanî ew kiç kîrê ye. Vêca dibêjî 40 ser min pê diviye ji hizira min naçîte der. Dê îstîxfara bi xwe jî kêşît bo wê jî kêşît. Dikê tobê vekiriye. Xeletiya kirî dê îstîxfara bi xwe jî kêşît bo wê jî kêşît û dê bi xwe dua ket Xwedê Teala toba wî qebîl ket. Dergehê tobê vekiriye. Mirov xweş rehma Xwedê bi hêvî nake. Şêx dibêjît eger Seyda bo me te'lîqek li ser vê hedîsê daba La ta'ate li mexlûqin fî me'siyetin xaliq. Heke Xwedê tiştek got an pêxemberê tiştek got wê mirov fêr ket. Heke êkê dîtê vica her kesekê bî. Tiştekê bêjî dijî gotina Xwedê ye, dijî gotina pêxember ye wê mirov ku xwe nedetê. Wê mirov ku xwe nedetê. Xwe jê bide tepaş ku xwe nedetê. Olê xwe parêzî tu wekî ew tişt xwe parêzî. Ne mena ku xwenedanê yanî hema dê vica dijî wê rabît û ew po çûnê bi xwe vemehtile ne. Tu xwe ji xwe di xwe ji gunehê de tepaş û dê bi xwe dua ji Xwedê ket û Xwedê Teala sebatê bide tê bi necîh ket ser dînê xwe û dê bi sebir jî bît wextê mirov rêka baş digirî asteng dê hebin dê nexweşî bînî Bes mirov vê sebrê pêşî. Rast e Şêx Barakallahu fîk. Şêx pısyaret me inşallah kêm et may. Me tu weslan jî vê gerdana me az veke. Xêr Xwedê Teala bo me hev xêr binivîsî. Xwedê te parêzît ya Rab. Şêx dibêjît demê nûke taziyek bît û demê dan mizgefta û afret dibê nivîjiyê de bît durist e pişta nav taziye li mizgeftê yan çê nabît? Eke ew qae qaa behya bî ne mizgeft bî Dirist e jinik pişte tê be. Nûz hende mizgeft tu sahe ne qaid behyane ne mizgeft e. Heke musalla bît cihê divê jî bît. Belê. Şêx nûke hema bara fitirê ji wan mizgefta qa'a taziye ya cuda ye yanî dîre ji mihraba mizgeftê wekû dibêjin ew cihê xwe dibalê dikin. Eke li gote te eke ne cihê nivêj kirinê bît qaeke tabi'ê cam'ê ye jinik piçîte tê ve dibê nivêjê de dirist e. Bes heke Ewa ew behiya li mizgeftê misala jinka bît cihê nivêjê ye naçî bît. Ji dê wî ferqeke dizayn dikanê ev e qa'a behiya ye an jî mizgefta jinka ye tabi'ê vê camê. Rast e Şêx. Barakallahu fîk. Şêx dibêjît erê mercên cilkê şer'î yên afreta çi ne? Esıl tê de ew e jinik ropêça wî ya dirist bît bîte sitare kirin. Ya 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 ropêçeka dirist bît ya bi sitare bît. Ne gelekî teng bît lê pişidiyêt, ne gelekî tanik bît û xaseten ders û berobersing sitare bin û jinka bisilman dizanî dikanî çawa ropêça wî ya dirist e an ne. Heke ya neyête sitare kirin ev hingê ya gunehkar e. Belê Şêx Barakallahu fîk. Şêx bêjît erê ev emelêt baş evêt em dikeyn ev xêr û çakêt em dikeyn erê gunehêt mezin jê dibet ya an jî pêdivî bi tewbê ye? Esıl tê de ew e gunehêt mezin mihtacî tewbê ye. Wê tobe hebîtin. Bes heke îxlasa mirovî gelek bît gelek gunehêt heyn Hema wextê mirov xêrekê diket ew guneh jî pê têne jê birin. Wekî Pêxemberê sallallahu aleyhi ve sellem behsê jinkeka pîç kirî ya Xwedê wextê Benî Îsraîliya wextê av da esayekî pêlava xwe av ji pîrê kêşa da esay bo Xwedê dayê Xwedê Teala gunehê wî xefrandin, efî kir. Bes esl tê de ew e vê mirovê misilman wextê gunehek jê çêbû Xwedê xwesma gunehê mezin heta gunehê mezin jî yanî ew nizane dikanê kîşika mezin e kîşik ne axiftin gelek li ser jî heye. Yanî tobe tobeya fere bo me hemiya. Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem ji hemî kesa çêdir bû. Ne kesî wekî wî hatiye û ne kesê jî. Sehabet bijin me gelek ejmart piti ji 70 cara pêxemberî êk dîwan da. Pêxemberî digot Rabbî gfirlî we tub aleyye inneke ente tewwabul ghafur. Ya Rabbî tu gunehê min jê be toba min qebîl ke tu gelek ew guneha jê dibey û gelek tobê qebîl dikey. Ceke Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem mişe vê bêjît mişe tobe ket wa nêvêt mirovê Musulman nexwest me gelek guneh heyn vê gelek daxwaza jêbirina guneha ji Xwedê biket û toba xwe nîkete ve. Belê Şêx. Barakallahu fîk. Şêx bêjît boçî gelek cara mirov dua diket heta duayê xêrê mesela ew duayê ku xêr tê de bû nimûne dibêjît Ya Rabî tu cilkekê bi rizqê min bike yê ku tu jê razî bî mesela xêr tê de jî mesela nav dua bes xwe qebîl nabît bêca bêjît mirov xwe sebebe yan jî ev e boçî qebîl nabît yanî sebeb çi ye? Bêje me sual xwe. Şêx bêjît gelek cara mirov hindek dua diket ku ew dua xêr ya tê de. Mesela dibêjît ya Rabî tu cilkekê bike rizqê min ew cilek bît ew ê mesela ku tu pê razî. Belê gel hindê jî dua mirovî qebîl nabît. Vêca ev e sebeb çi ye? Sebeb mirov xwe ye yan Cilkekî Belê? Cilkekî Cilkekê mesela cil ya Rabî tu cilkê şer'î bike rizqê min. Û gel hindê jî yanî ev dua texîr bû an nehate qebîlkirin. Vêca ev e sebeb çi ye? Sebeb mirov xwe ye? Şêx. Dua mane dua ibadet e. Me gotî dua ibadet e ser bi sebebê guneha gelek ji dua nayne qebîlkirin. Hinde car jî dua Xwedê vehîle vehîlî ji ber sebebekî ê Xwedê dizane ku hikmetê de çi ye. Bes cilkê şer'î manî melûm e hema yekî liye rizqî. Heke nekete ber xwe madî kî kete ber. Ew nebû rizqî. Ne nekete rizqê xwe nabî te rizq. Rast e Şêx. Xwedê te parêz. Bo wextê tu zanî cilkê şer'î ê tu zanî cilkê şer'î çi ye. Mane wextê we dibêjî tu zanî çi ye. Bes nevêt xelk behsê biket nevêt xelk hesab ket. Ka ca çawa û gele ca dil heke tarî bû bi gunehekê mirov tê te vehêlan ji başiyê. Rast e Şêx Barakallahu fîk. Şêx pisyara axîrê eger te bo me pîçekî behsê bîd'ê kirba. Barakallahu fîk. Bîd'e gelek xeter e û ummetê çûyî û her wisa ev ummete jî wextê xeletî çêbûn bîd'e sebebekî esasî bû ku xelk ji dînê dîr kevit. Wanê ew rikê şeytanî, şeytan berê xudanê te de kufrê, hekê kafir nebît berê wî de te bîd'ê, berê berê wî bide te gunehêt mezin. Çunku xudanê guneha mezin dizanî te ve guneh e. Bes ev ê bîd'e çî hesab dike ev ê başiyekê diket. Bije Pêxemberê sallallahu aleyhi ve sellem yê gotî, Inne kulle bid'etin dalale, her bîd'ek hebît berzebîneke eşreka Xwedê. Û bîd'e bîte sebeb ku roja qiyametê ew roja em hemî dê tênî û virsî bîn dê xwe mehtil bîn, dê mirov ê te men'ekirin ku ji ava ji hewda Kewserê vexwe ti hewda Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem wextê mirov çi dê jê vexwe teke mirov bîd'eçî bît dê mirovî men'eken melayket. Pêxember dibêjit ev ji ummeta min in. Dê meleket bijnê tu nizanî vayê çi kirî, eve bîd'eçî ne. Hema heke eve tenê bi serê bîd'eçiya bê, ji ava Kewserê bêne men'ekirin, têra wê re heye ku mirovî bîd'eçî xwe parêzî. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bijê cuyêt bûyne 71 cemaet, felek bûyne 72 ev ummete dibîte 73 firqe. Ê ku li ser rêka dirist diçine biheştê her 72 dî diçine cehenemê herî qeder gunehê xwe dimîte cehenemê de. Sebebê ku ev tişte peyda bûn, ev firqê tosa peyda bûn bîd'e ye. Lewa Pêxember bêjî sallallahu aleyhi ve sellem fe innehu men ye'iş minkum feseyara ihtilafen kethiren her çi şev bimînî tim bijê dê gere bêtifaqiyê bînî divêca hingê fealeykum bi sunnetî ve sunnetil xulefai raşidîn el mehdiyîn addu aleyha bin newacid hîn rêka min bigirin û rêka xelîfêt min ew ê îslam zanî û emel pê kirî û wê rêkê baş bigirin ve iyyakum ve muhdesatil umur. û xwe parêzin ji wan tişta ew ê di dînî de êne peydakirin ne ji dînî ne, fe inne kulle muhdesetin bid'e, çunku her tiştekê dînî de bête peydakirin bid'eyek e, we inne kulle bid'etin dalale û her bid'ek jî berzevîn e şirka Xwedê, divêt mirov li xwe hişyar bît. Belê. Rast e Şêx Barakallahu fîkum. Xwedê te parêzît, Xwedê qedrê te bigirît. Gelê xwişk û bira Ew jî Sultana Muhakkak nivîsît. Xwedê Bes te mirov Xudan îman ema divê ket ewa Xwedê gotî û guhê mirovî li wê nabît ku xelk çi dibêjît. Dê nerm bît gel xelkî, axiftin xweş bît. Ji bo pêxember dibêjît wel kelimetu tayyibetu sedeqe. Axiftina ya xêr tê de xêrek bo vê hesab e, axiftina taze. Bes hêçka misilman ji bo misilman wextê serûberê wê rapêça wî ya dirêz bît wê şûle pê nîne ku xelk çi bêjît û bawer bike xwe eva rapêça wê ya dirêz qedirtir e qedirtir e ji wan ew ê bê serûber yê terorîst bixwaz. Xwe heta li nik mirovê xirab jî. Rast. Heta nik mirovê xirab jî pêtir tîqeta pê wî heye baweriya pê heye ewa rapêça wî ya dirêz Ne ewa wek û wekî wî xirab. He. Vêca Xwedê Teala ke êk li ber hindeka şirîn kir, dê qedrî de tê kir ber reş kir jî, dê li ber reş ket. Mirov li xwe hişyar bikin. Rast e Şêx Xwedê te parêzî, Xwedê xêra te nûsî. Ewa jî Xwedê Teala parêzî tu bi xwe jî bi xêr binivîsî. Amîn ya Rab. Gelê xweşik bira ya pêdivî em bêjîn rastî tenduristiya şêxî bîtin ya dirist nebît. Bes elhamdulillah Xwedê xêra şêxî binivîsît me daxwaz jê kir û em red nekirîn. Vêca Hîn hemî dua bo biken. Xwedê Teala siheta te xweş ket ya Reb Şêx. Gele cara gele cara mirov hewcê pisyarekê ye çêbî dişem ket bijî. Belê. Ne gele ev ê xwesane jinê keçik. Vêca edek wisa am çêbî têk neşê pisyarek ket bes mirov tişêt wekî dî pisyarekê bi xwe biket ma çima ne. Baş. Gele cara pisyar bo dê bo mirovê ên mirov nabê ez xwe ez nabêjim ê tu kî ma min şûne pê ye. Pisyar ba dê ba dirist e. û muhtacê cewabekî em dê cewabî de û Xwedê Teala dibêjî Feselu ehle zikrî in kuntum la te'lemûn hîn pisyara ehlê Quranê bikin ehlê dînî bikin heke hîn nezan bin û pisyarê cihê xwe de nebin jî mirov neket çunku Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjî ve yekrehu lekum qîle ve qale ve kesrete sual Xwedê Teala nevêt bi hewe hîn bijin filanî ho got û bêvanî ho got û Xwedê nevêt jî hîn gele pisyara bikin pisyarê cihê xwe de nebin. Çunku pisyarê cihê xwe de nebin muhtacî pê nîne vêt mirov neket. Bes mirov bêjî yanî xwe pîrtemehtin ne evêt xwe neye temehtin pisyara dînê xwe biket. Heta heke mirovî tiştek kir bît jî mirov nebişte yekî min heke filan tişt kir bît ça ne ne mirov tişt biştî heke mirovek xwe bikete he ka cewaba wî çi ye. Heke xwe nexite ber çunku îtirafê mirov gunehê xwe neket min kesê îtiraf mabêna mirovî Xwedê bî da ku Xwedê Teala gunehê mirovî bixefirînît. Rast e Şêx. Xwedê te parêzî, Xwedê qedrê te bigirî. Ew e jî Xwedê Teala ha parêzî to berê me hemiya pêk ve bide te dînê xwe dînê xwe bi ser bixî to û Xwedê Teala ji me me nîne ha heke em başî bikin bo me baş e heke em nekin ma Xwedê çi me bi me heye. Xwedê dibêjî to în tetewellew yestebdil qewmen geyrekum thumma la yekûnû emsalekum heke hîn pişta xwe bidene vî dînî Xwedê dê hewa vet hindekê dî înît û ew wekî hewa nabin dê şewe çêtir bin. Yanî mirov heke texsîrê ket bo mirovî xirab e heke Xwedê Teala minet pê nîne. Belê. Rast e Şêx. Xwedê te parêzî, Xwedê qedrê te bigirî. Ew e jî, ew e jî Şêx em Xwedê gihiştine parêzî. dîmayî ku bernameyê pisyarê me jî xilas bûn. Vêca dîmayî ki eger axiftinek tiştek te hebît, eger ne bernameyê me bi dîmayî kat. Wela gotina Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem mirov bînte bîra xwe, wextê Pêxember dibêjît, Îtteqîllahe heythuma kunt. Tu teqwa Xwedê bike, tu çi haletê de bî, berfirehî bî, bertengavî bî, tenê bî, nav mirova bî, ji Xwedê bitirse, ew tiştê Xwedê gotî bike, bike, yê gotî neke, neke. Wa etbi'i seyyi'ete l-hesenete temhuha, tu heke gunehek ji te çêbû, yekser xêrekê bike da ew xêr bîte sebeb ew guneh bîte jê birin. Wa xaliqin nase bi xuluqin hesen, û muamela te, exlaqê te li gel xelkî bila exlaqekî baş bî, yê bênfireh be, yê ezmanxweş be, yê wisa nebe ku xelk ji te birevît. Ev e Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem nesihetê li hindek sehabet xwe kirî û nesihet bo me hemiya ye. Vêca vêt em guhê guhdarî ku xwe bidêne Xwedê û xwe bidêne Pêxemberî da ji ehlê biheştê bêne hesabkirin. Pêxember bêjît Kullu ummetî yedxulûne l-cennete illa men eba. Ummeta min hemî dê çine biheştê ew nebin ew ê nevên biçine biheştê. Sehaba gotê kî ji ke ey Pêxemberê Xwedê nevê biçît? Gotî Men ata'anî dexelel cenneh we men asanî feqed eba. Her kesekê guhdariya min bike dê çite biheştê, yê bêemriya min bike naçite biheştê. Bi cavêd mirov. Guhê guhdarî ku xwe dide Pêxemberî sallallahu aleyh we sellem da Xwedê Teala kerem li gel mirovî biket û mirovî li biheştê akincî ket. Û Xwedê me hemûya pêk ve li wê re kom ket. Amîn amîn ya Rab. Xwedê qedrê te bigirî Şêx. Em memnûnê te yîne careke dî. Tu diyar me pişikdar bûyî. Te mifayekî gelekî mezin gehande me ev şeve. Xwedê te biparêzî Xwedê Şêx. Teala wî ji bo hewa jî bi xêr binivîsît û her rêkeka xêrê hebît hema ji destê xwe neken. Her axiftek gehît Her axifneka xêrê biya heta misilmanekî dest jê bernede gota pêxemberî bîne bîra xwe wextê pêxember sallallahu aleyh ve sellem bijît Belliğu annî welew aye hîn vî dînî bigihîne mirova welew êk şavşêt aktekî jî gihînte mirova mirov vî dînî bigihînte mirova.